Belê, doh me zarokekî gelekî ciwan, şîrîn, xweşik, hestnazik ji we re anî ser ekranên Rûdawê. Mihemedê Serêkanî. Behsa Mihemedê ku bi kîmya barana balafirên Tirkiyê birîndar bûbû behsa wî nakim. Behsa Mihemed Sidîq dikim ku neçar e ji bo alîkariya bavê xwe bike, barê li ser malbatê bavêje ser milê xwe û li sînaa kar bike. We duh di Rûdawê de giriyê Mihemed dît dema ku digiriya û digot wî biriya bajarê xwe Serêkanî kiriye. Ez bi rastî min hez dikir li Qamîşlo bim, Mihemed hembêz bikim. Min ê nehiştiba bigirî. Min dît doh hemû sosyal medyaya Kurdî bi taybetiya Rojavayê Kurdistanê behsa Mihemed dike. Mihemed bûye mijara sosyal medya. Bi dehan xelkê telefonî me kirin. Ne tenê li vê derê li Kurdistanê, ji Ewropa xelkê telefon kirin. Çi dixwestin? Digotin em dixwazin alîkariya Mihemed bikin. Mihemed gotibû ez piskilêtekî dixwazim û telefonekê dixwazim û dixwazim xwendina xwe berdewam bikim. Îro camêrekî ji Zaxo digot dil bixwîn çawa dikarim alîkariya Mihemed bikim. Lê em ê îro Mihemed bi rengekî cuda bînin ser ekranê. Ji xwe dayika wî jî ji me re got ku Mihemed îro çûye ser berber helaq porê xwe jî çêkiriye. Di sefa xwe de jî di xwendinê de yekem e, yanî gelekî zîrek e. Ez ê destpêkê de li gel bavê Mihemed Sidîq Ezîz biaxivim, li halê wan bipirsim. Kurdên serê kanî yên ku koçber bûne çawa dijîn, jiyana xwe çawa derbas dikin? Diçim cem bavê Mihemed kekê Ezîz Sidîq bi xêr hatî. Kêfxweş bûm ku te dikim mîvanê xwe. Zanibin car car ji me re dibêjin we serê kanî ji bîr kiriye. Me serê kanî ji bîr nekiriye bi rastî. Qasî ku em dikarin em hewl didin rojane behsa serê kanê bikin. Hûn kesên ku koçber bûne bi taybetî yên ku li Qamişlo, li Hesekê, li Amûdê, li derê din dijîn. Çawa debara xwe dikin? Rewşa we çi ye? Halê we çi ye? Temam mamoste ez te spas dikim qenala Lorda spas dikim û û debara em bêjin erê serê kanî giş wek hevê yanî em giş yekin yanî em bên ez bim û li xeyrîn bi ehlê serê kanî giş êşa wan yekê yanî giş koçberin şêwan zehmet e giş dikiriya dene û giş çavê wan riya vegerê yanî û îşê wan gelkî zehmet e yanî ez niqtakê ji ji behrekê min ehlê Serêkaniyê min yanî ez dixwazim giş bi cî bibin giş bi war bibin alîkarî bi wan re be ji ji her warî yanî ji her warî bi îtîbar bi îtîbar miletekî gelkî te'delê hat yanî em nabên Efrînê ji te'delê hat Serêkaniyê giş giş wek hevê yanî giş debara wan zehmet dan û standina we iqtisadî zehmet û ev Birayê Ezîz dan û standina hûn dizanin niha Çi hatiye serê mala we, xaniyên we, cihên we yên kar di dest kê de ne, kî di mala we de ye? Erê ma mamoste ême ana cihê me kar giş hebû mehellek me hebû tedî mehella ziyût û meqsela seyara bû giş birin giş ji xwe re û dizîn taban giş taban ê serê kanî gişî wilo kirin û mala min yekî çekdar tê de yî wela ew ser malê min û milkê min û ê me gişa wanî aîla me û ê dostê me Xelkê ku derê ne ew ê di malên we de? Ew ê di malê we de asê bûne xelkê ku derê ne? Ma mamoste xelkê Idlibê ne, ê Ğûta ne, ê Himsê ne, ê Dêrê ne û heya ê Holê jî yanê ew ew insanê wan derketin wanê wan Daiş bû çi bû nê derket dibe wa ew jî li wir bi cî dibin yanî wilo tê gotin em nizanin yanî bes giş ne ji be bajêrin yanî. Baş e hûn ji wan re nabêjin û qet wan re nakevin pêwendiyê ku ew mala we ye, xaniyê we ye, cihê we yê kar e, derkevin, hûn xwedî rastiyên wan cihan in? Qet we muhawele kiriye hewl daye vî tiştî bike? E muhawele kî muhawele dike vala yani ketî xaniyê te dibê dibê ez hatim min vir rêzgar kirî ew ji xwe rolo dibêjî yani. Û dibê ciyê me yê vir em hatine vir me anîne vir û wê ji te bixwaze wê bê kanî meselen heqê xaniyê xwe bidime wer têkev xaniyê xwe yani ve ev peyva wan yani gor wilo tê gotin ez xwe neçûm û nehatime yanî bes çekdar tê de ne cîran pêwendî dikim ez wan du distînim wilo yanî mehel ma mehel wekî din giş nema yanî. Baş e. Tu rêkxistin, tu munezemê duwelî, navdewletî alîkariya we dikin li wê derê? Walla za binisbê ez dibînim kes alîkariyê mer nake yanî. Xasa miletê Serêkaniyê vir munezemek ew diriya diriya hikûmetê de hebû. Ew diriya hikûmetê de hebû yek Munezemak li vir dihatin her mehekê du meh her sê meha selak zayî dan alemê û nêvîne dan alemê ew wilo tişkî wa wilo bêkêrê yanî wilo wa hew yanî giş taban hele serê kanê giş ne senê yanî ne Baş e. derin ji wan dibê sibê û dus be oro yanî tişkî faşil yanî. Hûn serê kanê ezîz birê min hûn serê kanê xwedî mal bûn xwedî milk bûn xwedî cihê kar bûn lê niha hûn li Qamişlo ne mala ku hûn tê de ne îhtîmaleke mezin e îcar be kirê be ne? Kirê çawa ye li wir? Walla kirê buhay yani yani kirê ana gelek jê ana ama ê me xanîkî de me ew ji camêr wallah ne yani xwedî wî xwedî ereb ne kurd jî walla yani sed hezarî dayî me divê ez dixwazim alîkariyê terkim sed hezarî me hê dayî me hinek jê Kurdin yani dibêjin dane alemê 150 dolarî 200 dolarî Ana yek jê ma leya pê min dikir derkev ji xanî şeş meha dayê yekî xanî çê kir û şeş meha ketê jê dibê ana derkev yanî ana ew ê çawa bik yanî û giş wanî yanî alê serê kanî şeş meh wan dibi derdikevin li wan buha dikin yanî zehmet e gelkî zehmet e û ê şixulî tune bû karî tune bû yanî zehmet e li alemê yanî. Kar tê peyda kirin yanî meselen yek dikare bi rehetî kar li wir bibîne bişixule û pê debara jiyana xwe bike. Wala kar zehmetê yani kar kar tê bişixule yani wê bişixule wê bê alim amil cem alemê bişixule taban û ev zirufê iqtisadî sab zehmet yani ê xwe ê xwendeka xwende cem wî hebin bixwînin dibê yani ya deş xwendina xwe berdin alî aîla xwe bikin ya çikî bikin yani jiyan gelkî zehmet zehmet bûye ne jiyan ne hale Mihemed cem tê ye Ezîz Mihemed cem tê min hez kir Mihemed re deng kim. Mihemed cem min e. Dikarim Mihemed re deng kim? Tamam gelkî te spas dikin. Dikar pê deng. Dengê min diçe Mihemed ka. Mihemed merhaba tu çawa yî? Deng nayê Mihemed? Mihemed tu baş î? Mihemed deng dengê min tê te? Ka ele zehmet nebe mîkrofona Mihemed çê bikin ya ew ê çê bikin. Te ka bide Ezîz kamera biçe cem Ezîz heta ku dengê Mihemed. Min hez kir Mihemed re deng kim. Mihemed dengê dengê min û Mihemed çê bikin zehmet nebe teknîk. Baş tişek navê çê bi. Min bi Ezîz bide min bavê Mihemed. Birayê Ezîz min hez kir te got yanî rêkxistinê navdewletî car caran seleyê xwarinê didin ewel. Seleyê xwarinê wê ji we re çi bikin yanî têre we xwarin ne her tişt jiyan ne her tişt xwarine bêguman yanî seleyê xwarinê nikarin wê êşa ku hûn dibînin êşa ku hûn dikişînin seleyê xwarinê çi ne? We hewl nedaye mihawele nekiriye ku bi munezemetê navdewletî re bikevin têkiliyê bidin û bistînin. Mamoste, mesela ne selê xwarinê yê û ne bi tişkî mewdû ji vî ayî mesterê yanî miletekê dibêk dîrase jêr çêbibe dibêk ev ev yanî yanî gelkî zehmet e yanî ana selê xwarinê ji war çi bike helekê ji wan wê bibîne munezemat ev heyatê diwerî tişkî tenê wan vegerînin bajarê wan helek biba wê ji xwe alim her yek Mala xwe ba wê jiyana xwe bikira wê çika xwe bikira yanî zehmet gelkî. Mihemed dengê min tê te? Dengê min tê te Mihemed? Dengê min naçe Mihemed heyf. Çi bikin niha? Headphonean biguherin ev. Mihemed do bû stêrka medyayê kamerê bibin ser Mihemed dengê min neçê jî xem nake. Bira ez bibînim. Mihemed doh bûbû bi rastî stêrka medyayê. Hemû Kurd êdî li ser Mihemed diaxivîn. Mihemed dengê min tê te. Vê carê deng neyê te êdî Me şans wenda kir. Dengê min tê te Mihemed? Tu baş î? Dengê tê. Ha, şukur ji Xwedê re dengê min hate te. Mihemed diya te got tu çûye cem helaq. Porê te jî gelekî xweşik bûye. Ha tu bi xwe jî gelekî şîrîn î. Hez dikim li rûyê te di rûyê te de ken bibînim. Doh min dît tu digrî ez gelekî aciz bûm bi rastî bira careke din tu negrî tim bi vî rengî bikene. Gelekî xweşikî te. Alîkariya bavê xwe dikî Mihemed? Ha. Denke. Ez alîkariya bavê xwe dikim. Di mektebê de dibêjin tu gelekî zîrekî, jêhatî, şatirî. Ha. Ha. Ha şatirim. Mihemed negirî. Min nexwest Naz nagrî. bigirî. Negirî. Negirî. Me îtîfaqa me Mihemed min got tê bikenî. Ez dixwazim kenê te bibînim. Negirê te, xwe aciz neke. Ez dizanim te bîriya bîriya serê kanê kiriye, bîriya hevalê xwe kiriye. Dixwazî vegerî. Lê negirî Mihemed. Tu hîn tu çend salî bûyî? Ez 11 salî me. 11 emir dirêj bî. Lê tu maşallah tu ve xortekî gelekî jê hatî xuyayî. Sax. Porê te jî gelek te cêl kirî porê xwe Mihemed. Sax be. Porê te gelek xweşik ha. Na em cêl nekir. Tu çima cêl nekir? Te wisa gelek ciwan çêkiriye. Kêş te re çêkirî porê te? Helaqekî ci me navî kanî war e. Helaqê ji serê kanî ye ji Qamişlo ye? Ji Qamişlo ye. Ji Qamişlo ye. Mihemed bi xêr tê bixwînî bixwîne Mihemed binêre bixwîne sefê çendanî te got niha? Ez sefê pêncan. Aferin ji te re. Binê hîn sefê pêncanî sefê şeşan. Ez necihim ê ez necih ê şeşan. Ez necihim ê şeşan. Elamatê te baş bûn? Ah, ez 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 ê yekem ser sefa xwe derketim. Di ser sefa xwe di yekem derketî? Ah. Bravo walla. Baş e înşallah tê nihan jî xilas kê tê herê bekalorya û tê herê camiê. Camiê. Camiê bi kurdî yanî zanîngeh. Li vê derê bi soranî dibêjin zanko. Ah. Tê herê camiê. Te camia xilas kir, yani tu dixwazî li camiê çi bixwînî piştî te bekalorya xilas kir? Dilê te de çi heye? Niyeta te çi ye? Ez dixwazim ez dixwazim ez dixwazim bibim doktorê etfala. Wa doktorê etfala, doktorê zarokan yani. A. Çima? Zarokan hez dikî? A. Û Mihemed qîmeta bavê xwe zanibe, qîmeta dayika xwe zanibe, xwendina xwe temam bike, bixwîne. Dot dizanî ku hemû kesî behsa te dikir. İnşallah hatim Qamişlo te dibînim. Em ê bi hev re selfie jî bigirin, sûret jî bigirin. Û Te piştre doktorekî baş yê zarokan bibînim Mihemed. Te bînim vê stûdyoyê bikim mîvanê xwe. Weke doktor Mihemed. Doktor Mihemed Ezîz Sedîq. Baş e? Sax be. Tu caran bira em te nebînin tu digrî Mihemed. Tim wer kêfxweş be. Qîmeta porê xwe jî zanibe. Û tim vî rengî şirîn û şîk be. Paqij xuyayî. Baş e Mihemed. Dixwazî tiştekî bêjî ji hevalên xwe yên zarok re, ji yên ku koçber bûne, çûne derve, dixwazî gotinekê ji wan re bêjî? Eger te hez kir bêje. Ez a ez ez dixwazim ez ez dixwazim ez wan em em serê kanî hevdû bibînin û û bera serê kanî Efrînê vegere û bera dengê min jî her dewleta. İnşallah. İnşallah hûn ê vegerin û zarokên weke te yên Serêkanî, yên Girê Spî, yên Efrînê wê vegerin û min carê gotibû kesek nikare wan ji Kurdistanê cuda bike, wan bajarên Kurdan û Kurdistanê. Gelekî spas Mihemed Ezîz Sedîq û bavê wî Ezîz Sedîq ji Qamişlo mîvanê min.